Belê temaşevanê hêja roj baş wela dewam dike. Mamosteyê hêja Kek Nezîr Gümüş hatiye li gel me ye. Bi wî re jî em ê li ser cejna zimanê Kurdî em ê biaxivin. Mamoste tu bi xêr hatî. Ser çava me ne tava. Cejna te pîroz be. Ya we jî înşallah ya hemî gelê me pîroz be. Belê mala we ava îşev jî qendîla Mîrazê ye. Qendîla we jî em pîroz dikin. Ser çavê me ne tava. Îneya we jî pîroz be mamoste. Îneya jî belê îro wisa. Belê gelek eyd li hev hatin li ser hev hatin. Îca malûm e cejna zimanê Kurdî helbet bi çalakiyan li Kurdistanê û li cîhanê wê were pîrozkirin. Lê belê mixabin hê jî pirsgirêk heye. Mesela em niha bernameyekê Kurdî em çêdikin lê rojnameyê me hemî jî bi Tirkî ne. Gelo pirsgirêkên di pêşiya zimanê Kurdî de çi ne li gor we? Yanî xebateke çawa pêwîst e ku ji bo ku zimanê Kurdî em bêjin temam ew asta ku em li hêviyê bûn, ew pirsgirêk ve wê were çareserkirin. Belê, bi rastî tenê çareseriyek heye, ew jî perwerdehiya zimanê Kurdî ye, yanî bi zimanê Kurdî. Ku îro perwer Kurd, hemî Kurd, Kurdê Tirkî û belkê dervê Tirkî jî, ku 100% yanî an jî 90% em bêjin, çiku dibe ku însan hinek zimanê dî jî hîn bibe, wekî din yanî perwerdehiya bi giştî ku ne bi zimanê Kurdî bê, Ti cara zimanê kurdî nagihê wê asta xwe ya ku em dixwazin. Yanî ne ji bo yê kurdî ji bo hemî zimana jî ev wilo ye. Yanî îro li em bêjin hikûmeta niha dibêjê me êdî asîmîlasyon û me înkar xilas kiriye. Yanî dibe ku înkar xilas bûbe ev jî îhtîmal e. Yanî 100% belkî ne. Hene. Erê ev ne înkar kirin belkî kêm bûye an jî rabûye lê belê asîmîle dewam dike. Asîmîlekirin dewam dike. Çima îro zarokê me kurda hemî ye 99% perwerdehiya xwe bi tirkî distênin. Heta hinek jî 100% distênin. Tenê çi ye? İşte derseke hilbijartî. Bi derseke hilbijartî ti kes ne elimê zimanekî ye. Ti kes elim zimanekî hîn nabe yanî. Belê, malûme ev projeyeke ya di çarçova pêvajoya çareseriyê de bû ku li zanîngeha an jî li dibistanan ev bê de dayîn. Gelo eleqa gel nebû yan jî bi sîstematîk dewletê ev gav neavêtin? Na, bi rastî yanî eleqeya gel zehf bû, gelekî zêde bû. Yanî ez niha belkî ji reqema hinekî kêm bêjim an jî zêde bêjim piçekî, lê kêm zêde yanî ji bo 250 kesî nêzîkê 6000 serlêdan çêbûn. Ji bo di Artuklu, di zanîngeha Artukluyê de ji bo lîsansa bilind ya Kurdî. Yanî ne ku eleqe tune bû, eleqeyeke zêde hebû û heye jî niha. Lê belê îro bi rastî e, îro hikûmet naxwaze. Yanî hikûmetê dixwest ku bêje va me çêkir û nehatin, lê wilo nebû. Milet ew teleb zêde zêde teleb çêbû. Ew jî herhalde ew ne nedixwestin. Yanî herhal wa ew hêvî nedikir. Li wa piçekî terz hat. Piştî vê vê paşê êdî çawa bû ew însanê ku ji wê derê mezûn bûn ku îro ji Artukluyê, ji zanîngeha Artukluyê û yê weke wê ev zanîngehê dê ku beşa kurdî vekirin. Nêzîkê belkî 1000 kes lîsansa bilind û lîsans xilas kirine mezûn bûne îro. Lê belê hikûmetê heta îro 27 heşt mamoste tenê girtin ji bo zimanê kurdî. Yanî 50,000 mamoste girtin di sala borî de 50,000 ji bo va branşê diyê tirkî em bêjin 50 ji nav 50 hezarî ji kurdî re tenê 27 mamoste û zimanê kurdî ev sed sal heta îro ti cara mamosteyê wê tayîn nebûne. Yani heta ne ti mamoste tune ne. Tevî wê jî 27 ama ew branşê dî weke em bêjin tirkî û em bêjin edebiyat û matematîk û nizam çi ew ne hinek jî belkî 20,000 belkî 3,000 belkî 100,000 mamosteyê we hene dîsa jî Dua branşe de ew qas tayîn çêbûn lê belê di kurdî de 27 28 tayîn çêbûn. Yani ev jî tê wê maneyê ku bi rastî jî dewlet naxwaze mafê kurda bidê, naxwaze mafê perwerdehiyê bidê û heta ku mafê perwerdehiyê nedin jî ti cara pirsgirêka kurdî hal nabe. Yani herê 2000 salê dî jî ev pirsgirêk hal nabe. Û ez vê jî dixwazim bêjim yani îro miletê me jî bi zimên li ser linga ye ku zimanê kurdî çû kurd jî winda dibin. Ez ha vê meselê ez bêjim malûm em li Stenbol in. Li Stenbol dema em li sikaka de car car em derbas dibin. Em carna dibînin dayik li ser wan peyareya li ser wan qaldirima rûniştine bi zimanê kurdî sohbetê xwe dikin. Lê belê zarokê wan li cem wan dilîzin bi tirkî bi hev re diaxivin. Gelo ev xizmeta ku hinek înwerste didin, hinek komele didin, hinek rêxistin di mesela zimanê kurdî de didin. Çiqas têra çareserkirinê heye ku ew zarok jî li cem dayika xwe bikarin bi zimanê kurdî biaxivin. Yanî vê ez bipirsim yanî rêyên çareseriyê çiqas hindik in pirsgirêk çiqas mezin e? Yani pirsgirêk çiqas mezin e îro em dibêjin 25 milyon belkî kêm belkî zêde Kurd li Tirkiyê hene. Lê ji ji vana em bêjin qismekî gelekî mezin ji xwe em karin bêjin ji wa 25 milyona 24 milyon belkî xwendin nivîsandina wa. Ne serrast e. Ev yek. Ya di dua ji wa 25 milyon gelek insan jî hene ku îro nikarin biaxivin jî. Ji xwe xwendin tune, axaftina wa jî tune bûye. Exlebe jî ji bo nifşên nû. Yani em bêjin yê bi qasî me û ji me meztir dê û bavê me belkî bi kurmancî dizanin biaxivin. Lê belê nifşê nû ji binî hema bêje nizanin. Yani ev jî ku bi vî şeklî herê nifşekî dî piştî nifşekî dî kurdî wê ji holê rabe. Yani kurd jî wê ji holê rabin. Lê ev bi çi çareser dibe? Bi perwerdehiyê. Perwerdehiyeke resen ji destpêkê heta dawiyê. Yanî ji seret mekteba seretayî heta bigihê zanîngehê divê perwerdehiya kurdî di nav kurda de were qebûlkirin û were berî gavekê were destpêkirin. Belê. Mamoste gelo ev projeya we unîversîta dibe ku gaveke wisa be ku ximekê temelekê ji bo perwerdehiya kurdî amade bikin ku weke gotina we di dibîstanan de bête dayîn. Yanî zilama ewil mamosteya bigihînin dûvre vê pergalê bînin. Ê xwezî wilo bane em jî hêvî dikin wilo ku me hêvî jî dikir ku wisa bû lê belê îro çima çima tayîna nakin yanî erê ser çavan yanî îro zaten ku em bêjin perwerdehiya kurdî ez îro nikarim bêjim 100% bila îro dest pê bike lê ku insana niyeta xwe eşkere kir Heta wextê çi hat wê werê kirin. Yani îro em bêjin sed em bêjin hezar mamoste heye. Bila 500 î tayîna we bikin. Vê heyvê em bêjin. An jî pênc heyvî dî, şeş heyvî dî, salekî dî 500 ê dî jî. Yani ku di carekê de ne mumkun bê, ji xwe ku bixwazin mumkun e jî ne zehmet e jî. Çima? Ji ber ku taleb heye. Yani îro li her çar aliyê Tirkiyê Kurd hene, zarokê Kurda hene û dixwazin ku Kurdî jî dersê bibînin. Yani derseke hilbijartî heye, ew jî bi hezaran em bêjim sedhezara insan dixwazin taleb dikin nîvê wa çarêke wa wa dersa nastînin çima müdürê wa dibêjin mamosteyê me nîne û ew ê dî jî tayîn nake yanî hîleyeke gelekî mezin heye. Bel. Mamoste ji bo hişyariyê malûme medya çapemenî jî weke hafizaya gel e. Yanî kesek li Stenbol seyra çi bike, li Şirnex jî û li Kurdistanê jî û li Almanya jî dikare seyra heman tiştê bike, heman fikir fikreke hevpar çêbe. Îca malûm e medyaya kurdî de, di medyaya kurdî de bi taybetî jî medyaya Bakur. Em dibînin Dünya TV heye, TRT Kurdî heye û gelek televîzyonên din hene bi muzîkê bi taybetî jî xizmetê didin, xizmeta çandî didin her çiqas wisa lewaz jî be. Hîn di Dünya TV'ê de, di televîzyona me de bernameyên li ser çanda Kurdî, li ser zimanê Kurdî bi taybetî hûn çêdikin, Kurdî hîn dibim. Ev çiqas bû tesîr ku Ji bo ku gel eleqeyek an jî welatî eleqeyekê bidin zimanê kurdî tesîrek çawa ev çêkir ev yek bi vê ve girêdayê jî helwesta medyaya din an jî xebatê we gelo li gor we çima yani çima medyaya dî ji bo zimanê kurdî xebatekê berbiçav wisa baş nakin? Belê. Rastî ez karim bêjim nake lê sebeba wê em jî 100% didin. Belkî em bêjin Personelê ku vê îşî bikin belkî li cema tune bin an jî kêm bin ev dibe ku sebebek bê. Lê bi rastî ku bixwazin ev jî têne dîtin. Yani em karin vê jî bêjin. Wekî dî belkî ew girîngiya zimên belkî hinek insan baş nizanin. Yani em bêjin gelek Kurdê me îro ji di aliyê siyasetê de di qada siyasetê de zêde dixebitin, zêde pêş de diçin. Lê belê ji aliyê çandî û em bêjin edebî û kulturî ve biçekî qels mane. Yani Lê belkî haya wan ji vê tune ye an jî belkî girîngiyê pêşî didine wê. Lê belê ku îro ziman ji bîr bû ne hewce îrî tu bixebite. Yanî yanî ji bo ku tişekî tu li ser bixebite tu ji bo tekoşînê bidê tişek namêne li meydanê. Yanî ji ber vê yekê ziman gelekî girîng e. Yanî kurdî hîn dibim de jî ez vê bêjim yanî ez bawer dikim ku gelekî bandoreke baş li ser însanê me çêkir. Ez bawer dikim ku însanê me gelek jê feyde dîtin. Yanî ji ber çi ji ber ku te dî telefonê ji me re dihatin û li ser înternetê û li skaka xwe ku em diçûn û dihatin însana digotin em gelekî em em temaşe dikin û em hez jê dikin ji ber ku me nizanîbû gramera zimanê kurdî heye. Yanî îro belkî zimanzan yê ku biçekî xwende zanin lê Em bêjin însanekî li weke te gotî li Şernex û ez bêjin li Mêrdînê an jî li Wanê li gundekî Wanê nizanin zimanê kurdî gramerayê çawa ye, rêzimanayê çawa ye an jî edebiyata kurdî çilo ye. Bi vî şeklî ew bandoreke gelekî erênî ez karim bêjim li ser miletê me çêkir va bernameya. Eh programek bernameyek din jî awe heye bi rastî ez jî heta ku ji min were ez dişopînim seyrê dikim. Hûn çi dibêjin navê vê programê ye? Di vê de jî mesele ji bo domatêzê, bo bacana sor. Ne wisa mesela mînakeke em dibêjin bacana sor, hinek dibêjin firingî. Hinek dibêjin şamik. Hinek dibêjin şamik. Hinek dibêjin tamatêz. Tamatêz belê. Piçekê behsa vê bernameyê hûn dikarin wisa bi kurtasî ji me re bikin. Dewlemendiyek çawa hûn dibînin? Belê me got çi terî niha hinek dibêjin qey ku tenê di zimanê kurdî de zarave hene û lehçe hene û şîwe hene. Belê di hemî zimana de ev heye. Îro mesela bêjin belkî 40 cur zimanê erebî heye ku carna jê do ji wana têne cem hevdu hevdu 50% fêm dikin. Yani ew qasî ferqî heye di nava de. Ya tirkî jî tu here mesela 70 80 sal berê tirkî jî eynî wilo bû. Yani însanê Anatoliya Navîn û Stenbolê hevdu ji 100% fêm nedikirin. Îro jî Tirkiyê vê derê û Tirkiyê Azerbaycanê hevdu baş fêm nakin. Di hemî zimana de ev heye. Lê ya kurdî ji ber ku Ev sed sal e perwerdehiya wa çênebûye, ew cudatî bêhtir li meydanê maye. Yanî ev bûye sebebê çi? Sebebê hevfêmnekirinê, pêşveneçûna zimanê an jî windabûna peyvan. Bi vê bernameyê em dixwazin ku ew peyvên ku winda bûne an jî peyvên xweş in ku herêmeke piçûk dizanê, em hêvî dikin ku bi vê bernameyê ew jî derkevine meydanê û hemî miletê me, zimanê me yê resen jî wan peyvan bistîne. Mala we ava mamoste bi boneya zimanê kurdî wisa ji em bêjin nivîskarekî yê kurd hûn dikarin di derbarê kurdiyê tiştek hege li hişê we hebe hûn bi me re parve bikin. Ji bo helbestê? Weke helbest e. Yani ez tenê helbest ez beytekê bêjim Melayê Cizîrî beytek xwe de dibêje Ger lu'lûyê Mensûrî hûn ji Nazimê dixwazin wer şîirê Melê bîn te bi Şîrazî çi hacet dibêje. Zimanê kurdî jî ewqasî girîng e yê ku keyfa wa ji zimên re tê bila zimanê kurdî hîn bibin bi zimanê dî çi hacet nîne. Belê mala we ava mamoste. Ya te jî ser çavê min. Temaşevanê hêja birêz Nezîr Ak biborin Nezîr Akyeşîlmen ne Nezîr Gümüş li gel me bû. Mala wî ava di derbarê zimanê kurdî de me wisa xeber da. Bernameya Rojbaş Welat jî bi vî awayî bi dawî bû. Înşallah hefteya were jî ez Hesen Kösen ji nava heftê nava heftê her roj ji saet 9:30 û pê de ez ê li gel we bim. Bi xatirê we.